Aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Xudayê Teala xêra birayê me Mewlûd Xan mezin bike înşallah. Ya Resûlallah em carek dî ji Cizîrê, ji cihê şêx û mişayixa soz û bey'eta xwe bi te re nû dikin. Em bi sûretê Muhammed sûn dixwin ya Resûlallah. Bihara ku bêhn û rengê xwe ne ji te bistînê me ew bihar nabê. Ya Resûlallah dîroka ku mohra te li binê wê tune bê ew dîrok derewîn e. Ku destûr ne ji te standibê ya Resûlallah 100 welat were rizgarkirin min ew welat nabin. Ez ji vê meydanê, ez ji Cizîrê carek dî dibakime Ka'b bin Eşrefên zeman. Ez dibakime Charlie Hebdo û toximê wan î li ser vê erdê. Ez dibakime ewan ziman dirêjê ku digo Muhammed li Kurdistanê mexlûb bû. Em neviyê leşkerê Selahaddînê Kurdî ne. Em mirîdê Şêx Seîdê Palo ne. Vê baş bizanin ku Muhemmedî derketin meydana ku cangoriyê doza Muhemmedî derketin sefê şehadetê, ew ê qiyamet bi serê we de rabe. Tekbîr! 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 Gelê evîndarê Pêxember vêga jî hunermendê me li hemberî wan e. Esselatu aleyk Esselatu aleyk Esselatu aleyk. Önderimiz peygamber, Kur'an'dır bizlere rehber. Din Süreyya'dan geldi, geldi Allahu Ekber. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Gür bir seda ile Cizre semaları tevhid kelimeleriyle canlansın, şenlensin inşallah. Önderimiz peygamber, Kur'an'dır bize rehber. Din Süreyya'dan geldi, geldi Allahu Ekber. Önderimiz peygamber, Kur'an'dır bize rehber. Din Süreyya'dan geldi, geldi Allahu Ekber. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habibullah. La ilahe. Bir daha inşallah, daha büyük. La ilahe illallah. Tekbir! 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 Zillet qebûl nekiriye. Pêxemberê me tu carî tu carî serê xwe ji zalima re netewandiye. Gelî bira li Mekkeyê Mukerreme muşrikekî hebû navê wî Ubeyê kurê Xelef bû, Ubey bin Xelef. Evî muşrikê hanê li Mekkê hespekî xweyî dikir. Ji heftê rojekî li gorê pêxember diçû dihat û çirîk dabê te. Dizanin digot çi? Digot ya Muhammed! Ez vî hespê ha ji bona te xweyî dikim. Ez heftê olçekekî xurme didim êkê ji bo ku ez ser ser pişta vî hespî bikujim. Gelî misilmana, gelî evîndarê pêxember baş guhê xwe bidin êkê. Resûlullah wiha negot, Wele ey Ubey, Xwedê ji te re nehêle, wele tu zalim î. Quweta me te nagire, ka em te hewaleyî Xwedê dikin. Resûlullah asla wisa negot. Got çi? Got bi îzna Xuda, bi îzna Xuda û ez ê te te pişa vî hespî bikujime. Tekbîr! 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 Belê birano, zeman zû derbas dibe. Herba Bedrê hat. Ubeyî kurê Xelef çûbû ticaretê ne li wê bû. Herba Uhudê hat. Ubeyê kurê Xelef jî di nava wê herbê de bû. Di zemanekî ku Rebbê Alemê Musulmanî îmtihan kiribû, sehabî bela bûbûn, 77 şehîd li erdê bûn, çend hebê sehabî xwe dabûn dorê pêxember. Nihêrî ku Ubeyê kurê Xelef derket û hat. Sehabiya xwe da dûrî pêxember Resûla got rê vekin, got rê vekin bira were. Nêzî pêxember bû, Resûlullah Bîsmîllah Allahu Ekber got û rimhekî tê de wergire. Tekbîr! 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 Belê gelî bira, birîneka piçûk di stûyê wî de çêbû. Birîneka piçûk di stûyê wî de çêbû. Wekîla deva kire Omînî, hevalî hatin gotin ey Ubey, çi bo bi te, birîna te ne birîna mirinê ye. Go hevalno, go heta îro we bi yek Muhammed derew kiriye. Ez bi Rebbê Kabê sond dixwim go Muhammed min kuşte. Ez ê bi vê birînê bimirim. Elhemdulîllah Ubeyê kurê Xelef bi vê birîna halê mirar bû çû cehennemê. Em îro jî li Cizîrê, li memleketê Nebî Nuh em ji ji neyarê Îslamê re wiha dibêjin, Bila kes bi sebra evîndarê Pêxember neleyîze. Bila kes bi ser misilmana de neyê. Bila kes bila her kes çavê xwe xweş veke. Ev ê ku ji bo wan zirardayî be misilmana were. Ev ê ku eziyetê bide misilmana. Ev ê ku bixwaze jin û zarokê misilmana bişewitîne. Bi îzna Xuda, bi îzna Xuda agir ji ba te hanî warisê Hezretî Muhammed Mustafa ye. Ev ê zirarê bidine wan. Li ser qasidê Xuda Nebî Muhammed selewat. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Belê gelî xwişk û gelî bira. Resûlullah di hedîseka dinê de jî wiha ro dibêje, Înnî uherricu aleykum heqqa di'feyn el yetîm wel mer'e Sedeqa Resûlullah. Dibê ez li ser we heram dikim heqê di. Ji berê radibû, radibû destê wê paçî dikir, jê hez dikir, hurmet dikir û ji tevî pîrekê misilmana re jî hurmet dikir. Berê gelî misilmana, gelî evîndarên pêxember ji bo me ku dawa Îslamê pêş de here, ji bo ku dengê Muhemmediya bilind bibe, gereke em Li yetîmê xwe, li feqîrê xwe em bibin xwedî. Ev ya gerek e em ji pîrekê xwe re baş bin, ji keçê xwe re baş bin, ji der û ji cîranê xwe re em baş bin da ku ji me re got were gotin Muhemmedî. Em we emanetî Xweda dikin, Rebê Alemê di dinyayê de me ji riya Pêxember, me ji sunneta Pêxember mehrûm neke, di axiretê de jî me ji şefaeta wî mehrûm neke. Zan nekin ku sadece kamera dila fotrafê we dikişînin, melaîketê Xweda jî fotrafê we dikişînin. Wellahî tî fotrafê hanê li ser hewdê Kewserê jî li faydê dide we. Belê hûn di binê hifza Xweda de bin, Rebbê bi xêrê, bereketê, huzûrê bîne mala we, we ji qeza û we ji bela muhafeze bike. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Gelê bîndarê pêxember di vê meha Nîsanê de ji bo niha meha qutlu wîladeta Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme xelkê me yê Cizîrê kampanya xwendina selewata, xwendina Yasîna dest pê kiribûn. Di hundirûyê vê kampanyayê de li gorî hijmara ku gihayî destê me em dixwazin ji we re jî eşkere bikin. Gelê bîndarê pêxember di vê mehê de xelkê me yê Cizîrê 20 mîlyon car selewat li ser Resûlê Xweda dane. Tekbîr! Dîsa jî di hundirê vê kampanyayê de xelkê me yê Cizîrê li gorî mîqdara ku gihayî destê me 130 carî Quran xetim kirine. Tekbîr! Dîsa jî xelkê me yê Cizîrê di hundirê vê kampanyayê de 1910 cara Yasînî Şerîf xetim kirine. Tekbîr! Dîsa di hundirê vê kampanyayê de mîlletê Cizîrê 95142 cara Sûretê Îxlasê xwendine. Tekbîr! Xwedayê Teala xêra we mezin bike. Xwedayê Teala bigihîne ber destê miriyê Mislimana teva. Ya Resûlallah! Em îro ji her wextî bêhtir muhtacê dua te ya li Bedrê ne. Lewra îro gule û bomba bi ser Yasîra de, bi ser Bilala de, bi ser Mus'ebê şikurdar de ditên barandin ya Resûlallah. Ya Resûlallah! Îro sebiyê neynok nehatî bi destê zalima ditên qetilkirin, bi navê Îbrahîma, bi navê Qasima zarokê me tên kuştin ya Resûlallah! Ya Resûlallah! Îro bi navê Esmaa xwîşkê me tên kuştin. Ya Hebîballah! Em şîkayeta xwe li cem li cem Xwedayê Kabê dikin. Îro bi navê Yasîra ezîzê min bi destê cellad û qesaba dipên qesibandin. Lê em gazîna nakin, em îhtiraza nakin. Emîr bike ya Resûlallah, em ên di tozik û çeperan ê çokên xwe berdin erdê. Tekbîr! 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 Gelê bîndarê pêxember bêgar jî me bêriya hunermend ra kiriye. Kerem kin birano. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Rewşa te ne hûnê bêjin ya Muhammed Mustafa. Dengê bilind înşallah. Maşallah. Barekallah. Em evîndarê te ne. Dengê eshabê te ne. Li dûr sunneta te ne. Ya Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa. Gelî evîndarên Pêxember, îro bêhna biharek Muhemmedî carek dî ji Kurdistanê tê. Carek dî ji dîroka min î kevnar îlham hate min û ez bi navê evîndarê Pêxemberê derketim rê. Lewra ez xwedî mîrasek pîroz im. Ez carna di dîrokê de dibûm Selaheddînê Kurdî, derdiketim hola şerî, bilûsk diçûn ji devê şûrê min. Ez carna dibûm Melayê Cezerî, ez dibûm Ehmedê Xanê, bi eşqa Resûlê Xweda ez diketim eşq û cezbê. Carna jî dibûm Bedîhê Zeman, Heps û zîndanên we bê çare diman li hember qelema min. Carna jê dibûm Şêx Seîdê Palo li hember xiyanet û zulmê min meydan dixwest ji şehîd û îdamên zordesta re. Tekbîr! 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 Gelê dîndarê Pêxember vêga jî xwişka me wê şehrekê bixwînê. Esselatu aleyk Esselatu aleyk Esselatu aleyk Esselatu aleyk. Esselamu aleyke ya evîndarên Pêxember. Tu çima nagirî ey çavê min? Çima hestinê te nayê? Ma te nebihîst? Hezretî Nebî xistin bin axa sar. Ma te nebîst çi bûye? Medîne di şînê de dilê min. Dibêjin Hebîbê Xuda çaye. Dibêjin êdî Cebraîl naye. Dikin hewar, dikin qerîn. Dibêjin Ebûbekir bê dest maye. Elî bê hal. Ömer wek dînan lê hatiye. Osman bi dilek şewitî. Bilal bi çavên hestir. Bêje Bilal! Bêje ey dost û hevalê pêxember! Tu çawa derkevî mizgeftê? Tu çawa bang didî? Bilal zaf hez dike bang bide. Dike îske îsk, dengê wî tê girtin. Nikare bang bide. Bi destgiriyê dike. Fatima, keça pêxember, wexta ku zarok bû, dayika xwe hemla kir ku yetîm mabû. Ew baş dizane kesî çawa ye. Fatima yetîm, keça pêxember, şewita dilê xwe. Dibêjin êdî Fatima tene, êdî naştexile. Hesen, neviyê pêxember, bi çavên girî barî bapîrê xwe dike. Ya hevala, ya birala, xeber bişînin li Yemenê, xeber bişînin li Weyser re. Bêjin êdî nebî nîne, bila ew jî fêm bike. Çûyîna nebî çiqas zor e, bila ew jî fêm bike. Wesselamu aleyke ve rehmetullahi ve berekatuh. Esselatu aleyk Esselatu aleyk Esselatu aleyk. Gelî bira, gelî xwîşka, gelî dildayê Resûlê Ekrem, em her wextî hemd û şikrê Xweda bikin. Em wan rojê zor û zehmet bi bîra xwe bînin. Lewra heta ku em gihîştin van roja me gelek bedelê giran dan. Ev hediye û xelatê xwe. Ku ji tesîra vê erdê û ji Cizîrê dengê tekbîr û selawata diçin ber erşê îlahî. Ji ber vê yekê em ji Cizîrê dibakin, em dibêjin ewan kesên ku tehemûlî eşqa Muhemedî nakin. Ey ew kesên ku naxwazin edalet û huzûra îslamî were ser vê erdê, Xuda we jî hîdayet bike. Lê bê baş bizanin dîrokê tekerûr kiriya. Mus'ab û Bîlal û Hemzayê zeman mil dane hevdu ku jiyanek îslamî ku heyatek Muhemmedî ne mimkun be li ser vê erdê em Hazirîn ji mirinek bi îslamî re. Tekbîr! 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 Gelê evîndarê Pêxember têga jî ji alimên herêmê yê navdar Seydayê Mala Beşîr Şîmşek wê derkeve ser platformê. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام و رحمت و برکت خدا li ser we be ey evîndarê pêxember. Gelê Mislimana di her wextî de Rebbê alemê îbadê xwe bi rehberê û bi rêzanê xwe riya wana kê nîşanî wana daye. Rebbê me di vê kaînatê de tiştekî me bi hêviya me ve nehiştiye. Bê çawa me ji ebdîtiyê re xuliqandiye, ji bo ku riya ebdîtiyê nîşanî me bidê, ji bo ku dinya û axireta me ava bike, Riya me nîşanî me bide, bê şubhe em bi tenê nehiştine, em bi hêviya nefsa me ve nehiştine ku em ji ber xwe ve, bi nefsa xwe, li dor eqlê xwe di vê dinya hanêkê de serok nû rêzan me li gor xwe bêxin pêşiya xwe. Rabbê me, rehber û rêzanê me ewî nîşanî me dane. Di vê dinyayê de riya heq û batil ji bo ku nîşanî me bide ewî pêxember ji me re şiyandine. Di her wextî de pêxembere ji însaniyetê re rehbertî kiriye. Bûne şivan li pêşiya însana, daîma peyxembera şivantî ji însana re kirine, mezratî ji însana re kirine û riya wana nîşanî wa dane û bi vî şeklî emrê xwe xilas kirine. Berî 1400 salî Rebbê alemê, xademê pêxembera Hezretî Muhammed Mustefa sellallahu aleyhî we sellem ji me re rehber îlan kir, ji me re şivan îlan kir, ew xiste pêşiya me, ji me re got bidne pey wî, ji xeyrî wî nedne pey kesekî dî. Xuda di ayeta kerîme de ev xusûsa hanê ki, Ve inneke letehdî îlâ sirâtin mustaqîm. Ey Pêxemberê min, ey Hebîbê min! Tu berê însaniyetê didê riya rast. Tu insana dexê riya rast e. Bila însan tabi'ê te bibin. Bi çi cewab da? Got, Ve în tutî'ûhu tehtedû. Ey wanê ku riya rast dixwazin, ey wanê ji bo xelasiya xwe, ji bo serfiraziya xwe, ji bo azadiya xwe li seroka digerin, li rehbera digerin, li mezina digerin. Dîqat bikin, rehberê we Muhammed Mustafa ye, rêzanê we min ji we re Muhammed neqandiye, Ve inneke le'alâ xuluqin azîm, Ey hebîbê min, tu ji bo însaniyetê hatî şiyandin, en exlaqê mezin min daye te, çi kesê ku bixwazê bigihê exlaqê mezin, bibe xwediyê heyateke paqij, bibe xwediyê izzet û şerefê. Li heyata pêxember û hevalê wî kîjan sehabî, kîjan sehabî îman bi pêxember anî û wî ji xwe re nexiste rehber û rêzan? Ka hûn sehabiyekî karin nîşan bidin digel ku îman bi Muhammed Mustafa anîbe ema heyata xwe, heyata şexsê xwe, heyata aîla xwe, heyata topluma xwe ne li gor sunneta pêxember meşandibe. We sehabiyekî wisa dîtiye, we pîrekeke mu'mîn e, we zilamekî mu'min di wextê pêxember de we wisa dît ku pêxember ne pêşîvanê wî bû ku ji xeyrî pêxember pêşîvan nedî ji xwe re girtibûn, ji xeyrî pêxember serok nedî xistibûne pêşiya xwe de. Ji xeyrî riya pêxember di rêknedîtinê de dimeşiyan. We sehabîye wisa dîtine, we sehabîne wisa dîtine ku ew tiştê hanêkê kirine di heyata xwe de. A wellahî wî wextî em xwe nexapînin, îro em jî nikarin ji xeyrî Muhammed Mustafa serok û rêzan Nebî bêxin pêşiya xwe peywa herin. Em jî nikarin ji xeyrî sunneta pêxember, ji xeyrî şerîeta Muhemmedî, qanûn û nîzam nedîtinê ji xwe re bêxin heyat xwe bi wa bigirin. Xuda ji ji bo pêxemberê xwe vê dibêje, Leqed kane lekum fî Resûlîllâhi uswetun hesene, Ey ehlê îmanê, ey jinê mu'mîne, ey zilamê mu'min dîqqat bikin. Muheqqeq ji bo we di pêxemberê Xuda de mîsalê xweşik hene. Eger hûn bixwazin yekî ji xwe re bêxin mîsal, ha ji we re Muhemmedê min. Eger hûn bixwazin yekî ji xwe re bêxin şivan, ha ji we re Muhemmedê min. Eger hûn bixwazin di temamê heyata xwe de li gor hineka heyata xwe bidewênin, muheqqeq ji bo we pêxember mîsal e. Li pey pêxember herin, di riya pêxember de herin. Pêxemberê Xuda ji bo zarokê me mîsal e. Heyata wî ye zarokî dî, gereke em ji zarokê xwe re bêjin, em ê zarokê me wî bêxin mîsal ji xwe re. Heyata pêxembere ciwaniyê ji bo ciwanê me mîsal. Îslamê Hezretî Muhammed e. Ka meylên li îşê xwe eva sedsalî we çi kir ji bo vî milletî? We ji xeyrî fitne û fesadiya vî milletî we çi da vî milletî? We ji xeyrî neyartiyê têne di nav vî milletî de çi zêde kir? We ji xeyrî fuhşiyat û menhiyata pê ve, ji xeyrî exlaqsiziya pê ve we çi da vî xelqî? We heyata vî xelqî di dinyayê de xist cehennem, we li pêşiya wan cehennema axretê jî hazir kiriye bi vî emelê nesaleh. Ez bo wê qasî îro wîladeta Pêxemberê Xuda, wîladeta xilaskarê însaniyetê, wîladeta muellimê dersa dersa îzzet û şerefê, gereke em baş fêm bikin, em mucadela wî xweşik bixwînin, em rehberîtiya wî baş zanibin, em bizanibin bê wî nake însaniyet xilas nabê, xilas nakin, roj bi roja dîtinê agir zêde dikin. Êxê nesîbê me te be înşallahu teala. Xwedayê Teala eşqa Muhemmedî di nav milletê me de bidê belakirin. Xwedayê Teala şêxê me, alimê me, murşidê me kêlîkî berî kêlîkî bêxê pêşiya vî milletî, rehberê wa, rêzanê wa Hezretî Muhemmed bi bîra wa bêxê, vê ezm û qerarê bêxê nesîbê wan jî înşallahu Teala. Ez selam û rehmet û bereketa Xweda. Li ser we hemiya bê înşeallah bi vê xeberdana hanêkê sohbeta xwe xilas dikim. Xwedayê Teala ji we tev ve razî bê ji bo ku we bi sebr li me guhdarî kir. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.